Di van salên dawî de gelek jinan dest bi çêkirina berhemên xwezayî yên wekî dermanên bedewbûnê û parastina laş ji madeyên kîmyawî kirine. Yasmîn Yûsif keçeke ji bajarê Qamişlo ye, bi temenê xwe 23 salî ye. Yasmîn ji zaroktiya xwe ve ji lêkolîna berhemên xwezayî hez dike û bi vê hezkirinê re mezin bûye. Bi temenekî biçûk û ciwan dest bi çêkirina berhemên taybet ji berhemên xwezayî ji bo jinan kiriye, mîna parastina çerm ji nexweşiyan, çareserkirina pirsgirêkên por mîna weşandin û piştgiriya tenduristiya jinan bi awayekî xwezayî. Pêşî de ev fikre hanê ya min ji re hat bîra min ji ew jî ji pirsgirêkên cem min ew jî di malbatê derketin. Dayika min yek ji wan dayikek hesasî pêr çêdibe ku ey no hine îstemal bike ew jî gine tebîî bibe 100% û taniyen eger sebga bin ew tiştên kîmyayî musenna tê de hebin. Bêhtirê xwe ez mewadê xwe bi rastî ji derve tînim ji gelek bajara yanî ev tiştê cem min di mehelê de muntecatê cem min mehelê de yanî tiştek ji bajarê hundir û tune giş ji bajarê me yê derve ne. Ez ê hinek bajara bînim ser ziman hinek jê Mexrib in, hinek jê Yemen in, hinek jê Efrîqyan in û hinek jê ji bajarê Mûsilê in. Şixulê min bêhtirî xwe online e û mehelî jî. Bes ez bêtirî xwe bi kar tînim ser online leeno gelek meselen henin ji bajaran hinek hen ji bajarê Elmanyan meselen dibê ehlên me daketin dikaribe ji me re va tişt yanî va muntecatin mueyen ji me re bişîne ew meselen ji bajarê Kurdistanê ne meselen telebatê me ji Dîmeşq hene ji Heleb hene ji Humus hene fe em vana delivery ji war dişînin. Bînin bi rastî. Terîq dişehin û wexta em îstîrad dikin ha ev suubatê bêhtirî xwe mar derbas dibin û muntec em tînin ew şî eyne em nerin ge eslî ye yan na. Gava ge ne eslî be fe em îtîrar dibin bi şirkatên nih re teaqid bibin û em yek tê bê ino em elaqatê xwe bi war çêkin. Yasmîn diyar dike ku şifreya serkeftina wê bi xelkê re danûstandin û pêşkêşkirina berhemekî baş e. Siqeta zebaînê me bi rastî pêşî di cem me gelkî muhim e. Fe wek tê bê kelime ser hatina qiba min de û zebaînê min de muamela xweş e û muntecek ez bidim we amin be û netîcenin medmûn û baş bidin. Gavin henin ez yanî nefsa şirkê il gelek nîqatin din vekim meselen ez Bêtir berfireh bikim firoyê xwe ji bo ev mişkila suubatê ê pirsgirêkê ê tews xedematê tewsîl yanî. Yasmîn armanc dike ku jinan li ser giringiya bikaranîna berhemên xwezayî û kêmkirina madeyên kîmyawî hişyar bike.